Sûriye çi dixwaze ji Tirkiye û Tirkiye çi dixwaze ji Sûriyê ji bo ku diyalogekê wiha çê bibe lihevkirinek di navbera wan aliyan de çê biye. Daxwazên Sûriyê ji Tirkiyê destpêkê eger em bêjin vekişiyana Tirkiyê ji Idlibê eva daxwazeke serekî ye ku Tirkiye hêzên xwe ji Idlibê derxîne desthilata Idlibê bikeve bin kontrola Hikûmeta Sûriyê de yan di bin kontrola Şamê de. Ya din radestkirina deriyên sînorî ye. Du deriyên sînorî li vê navçeyê hene ku di destê grûpên çekdar û Tirkiyê de ne. Ji xwe bazirganiya wê di destê Tirkiyê de ye. Grûpên çekdar jî li vê derê ne. Ev deriyên sînoriyên ku li Idlibê digel Tirkiyê hevsînor in, radestî hikûmetê bête kirin ku deriyê Babilhewa ya digel deriyekî dikiriye Kesebê, Keseb û Babilhewa radestî hikûmeta Şamê bêne kirin û grûpên çekdar li vê derê desthilatdar nemînin. Xwesteke din ya hikûmeta Sûriye ev e ku rêya navdewletî ya M4 bi temamî vegere jêr desthilata hikûmeta Sûriyê de. Ji ber ku ew rêya bi awayekî helkeftiye ku derdora vê grûpên çekdar lê hene, derdora vê hêzên Tirkiyê lê nizîk hene û beşeke wê nizîka rêveberiya xweser e. Yanî kontrola wê rêya navdewletiyan for di destê hikûmeta Sûriyê de nîne. Daxwazê dike ku vegerande bin desthilata Şamê de. Xwesteke din jî heye ku Sûriye ji Tirkiyê dike. Tirkiye piştgiriya saziyan neke kîjan sazî saziyên ku Ewropa û Amerîka kar li ser dikin ji bo krîza Sûriyê di nava Sûriyê de. Vêca hikûmeta Şamê daxwazê Tirkiyê dike ku digel wan hevaheng nebe û piştgiriyê nede wan saziyên ser bi Tirkiye ser bi Ewropa û Amerîka bi giştî projeya Rojavayî projeya Rojavayî cîbicî neke û pabend nebe ew sizayên ku Amerîka yan ji her roj welateke rojava ser Sûriyê de sepandî cîbicî neke. Sizayên wan bila nehêne cîbicîkirin. Ya din vegera bo nava komkara Erebî ye. Jixwe daxwazê dike ku Tirkiye piştgiriya vê yekê bike ji bo ku hikûmeta Sûriyê yanî Sûriye bi desthilata Beşar Esad Careke din vegere bo nava Komkara Erebî, bo nava rêxistinên din yên navdewletî ku berê Sûriye tê de endam bû piştî şerê Sûriye ji van rêxistina hatibû derxistin. Ji navbirina terorê ew jî her daxwazeke Sûriyê ye ji Tirkiyê. Pirsa terorê di navbera Sûriye û Tirkiyê de gelekî cuda ye. Yanî nerîna wan cuda ye ji bo pirsa terorê. Ev grûpên ku Tirkiye piştgiriyê lê dike di beşeke di nava beşeke axa Sûriyê de hene, Sûriye wan bi terorîst dibîne. Ev grûpên ku Tirkiye wan bi terorîst dibîne, Sûriye wisa nabîne. Bi awayekî din eger peywendî digel wan nebe, piştgiriyê jî neke, bi awayekî din dibîne. Yanî pirsa terorê hindekî gelek cudahiya nerîne li ser heye lê daxwazeke Sûriye ev e ku ji navbirina terorê ku alîkarî bête kirin ji bo ku Sûriye bikaribe terorê li nav bibe di nerîna xwe de ev terora ku Sûriye dibêje. Ya din Alîkariyên cuda cuda jî hene ku hindek alîkariyên de hene daxwaza Sûriye heye ku Tirkiye bi awayekî piştgiriyekî bide Sûriye ji bo ku alîkariya wan bike ji bo ku hindek tiştê Sûriye dixwaze cî bi cî bibin di nava axa Sûriye de yan jî herta di asta navdewletî de jî weke me got ku daxwazê bike ku piştgiriya wê bike ji bo ku bikaribe cara din vegere nava Saeya navdewletî de. Lê Tirkiye jî daxwaz hene. Yani Tirkiye jî xwast hene ji Sûriye, hikûmeta Sûriye. Yek ji van ew ye nehiştina PKK û YPG. Yani PKK û YPG Tirkiye wê bi terorîst dibîne, Sûriye wisa nabîne. Sûriye grûpên ser bi Tirkiye bi terorîst dibîne, Tirkiye wisa nabîne. Me got pirsa terorê gelek cuda ye di navbera her du aliyan de. Lê Tirkiye daxwazê dike ku PKK û YPG li vê derî nemînin li ser axa Sûriye heta me pêr di cihekî de behs kir ku xwesteke dûr û dirêj ya Tirkiye heye ku bi çi şêweyekî nebe digel rêkeftina ku hatibû kirin jî rêkeftina Edene her li ser pirsa PKK'ê bû. Yek nehiştina gefên terorê ji xwe ji hegirî de vê meselê ye. Tirkiye daxwazê ji Sûriyê dike ku gefên terorê li ser Tirkiye nehêle ku ev ji her girêdayî pirsa PKK û rêveberiya xweser û grûpên Ew hêzên Kurdî ne ku li vê navçeyê hene, Tirkiye pê ve ye nizîkî sînorê wê ne, gef li ser sînorê wê çêdike û gefên terorê ne, nabe ku rê wê te dayîn ew çalakî li vê derê hebin. Vegera penaberan jî mijareke din e ku Tirkiye ji Sûriyê dixwaze ku dibê zemîneyek bête çêkirin ku penaberên Sûrî. Bi xwesta xwe û bi şêweyeke bi ewleh vegerin nava welatê xwe de êdî li Tirkiyê nemînin. Xwestekê din ev e ku projeya Cenevê jê bijê ji xwe du du pêvajo dimeşin ji bo çareseriya siyasî li Sûriyê yek Astanayê yek jî Cenêve vêca Tirkiye yek ji daxwaza Tirkiye ve ku projeya li Cenêvê heta nehatiye meşandin Sûriye cêbicê bike ji bo çareseriya siyasî ya krîza Sûriyê. Yeke din jî destûreke nû bête hilbijartin yanî dixwasteke din ya Tirkiye ve ku destûreke nû bête danîn ji bo Sûriyê beşeke ji projeya Cenêvê danîna destûrekê ye ji bo Sûriyê ku divê destûrê de yanî destûra pêdaçûneke temam bi destûra Sûriyê de bête kin destûreke nû bête destnîşankirin ji bo vî welatî ya din berdana girtiyan e girtiyên siyasî ev girtiyan ku Tirkiye jê re dibêje siyasî Beşeke wan jî siyasî ne. Ji dema ku şer dest pê kir sala 2011 ve êdî bi hezaran xelk hate girtin û hemû ev girtiyên ku di nava zîndanan de ne daxwaza Tirkiye ve ku ev girtiyên siyasî ne serbest bêne berdan ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve. Eva hindek mercên serekî ne, hindek daxwazên serekî ne dibe ku eger diyalogek di navbera Enqerê û Şamê de dest pê kirin, eva ne bibine xalên serekî ji bo ku lihevhatinek di navbera wan de çêbibe.